Dirêjbûna qeyrana siyasî û aborî welatî bêzar kirîne û aliyên siyasî jî her yekiya dî gunehbar dike. Hîzba Zehmetkêş li Duhok jî dibêjîtin, Hîzbên deselatdar nahêlin bi dirûstî ev kombûne bigihine encam. Hîzba Şîûî jî di wê baweriyê de ye ku divêt xelk fişaran zêdetir bike û dibêjît, Eger ev qeyrana çareser nebin dê fişaran kên ku xelk pitir bihêne ser cadeyan û aliyên siyasî neçar bikin ji bo derbasbûn ji van qeyranan. Mizin giftogoyê baştirîn rêge çare ye û ev pêşniyarên vê dîmahîkê û ev kombûnên vê dîmahîkê em hîvî dikin nebine yanî kombûn pêxemet kombûnê bibine encamê wê çendê ku niyet hebîtin hem ya niyeteka paqiş hebîtin û daxwaza me jî ji hemî layana giştî giştî ew e ku yanî kes bi wê niyeta bi rewa û yanî serkeftî û neserkeftî nehête di wicûdê de. Em miletekê saxîn û berdewam dê fişarê kin ku bereb hindê biçît ku çareseriya vê kêşê bête kirin. Li ber hindê ev kombûne jî pêngav e bo hindê ku çareseriya van kêşa bête kirin. Eger eve jî nebû berdewam dê fişarê de bîn, dê hewl deyn ku şeqam jî pêtir bihête di xetê de ku bişên wê fişarê bikin ku ev hêzên hêzên biryar lepî de ku bikevine bin fişara cemawerî û cemawer bişêt kartêkirina xwe ser biket û îradeka rasteqîne derkevî bo çareseriya van kêşên em tê de dijîn. Yekêtî jî yê tu wê baweriyê de ye nebûna mîkanîzmeka dirust di çewaniya gorankariya her sê serokayetiyan de rêgir e li hember her tiştî û dibêjîtin Ji bo gera danûstandinan ya bihêt jî me projeyekê taybet heye ji bo çareseriyê. Mixabin me di Herêma Kurdistanê me girifta nebûna mitmanê û baweriyê de heye. Lewan jî hêzek di Kurdistanê de bi rastî heta nihe Guhdariya hîç layenekî siyasî nekiriye bi Yekêtî Niştimanî Kurdistan jî de be. Bendê berpirsiya Yekêtî berpirsiyarîtêka mezin e. Helbet me jî ew gazinde û ew fişariya li ser heyî debîtin Yekêtî rolê xwe yê mîhwerî û senterî bibîn dibe ji bo wê li gel partî bişêm gihine rêkeftinekê. Tev aliyên siyasî li Herêma Kurdistanê berdewam yekdu xetabar dikin û ta niha jî çendîn kombûn hatine encamdan. Ji bo çareseriya van arîşeyan lê ta niha hîç encamekê dilxweşker nehatiye dîtin. Lewra jî berdewam welatî dibêjin hebûna van hemî kombûnan û bêencamiya wan bêhîvî û bêzar bûyne. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.